Wetenî Kurdî ya bajarê Dêrikê hûn tev de bi xêr hatin, ser çava hatin. Ekîd îro em li herema şehîdekî ne. Şehîd Seîd Ehmedê Seîdê Eynê. Ev şehîdê he em tev de jî dizanin welat ava nabin û milet azad nabin ne bi xebatê bin. Hemî rengê xebatê. Ev xebata ku miletê me şopandî bi sedê sala û doza mafê xwe û qediya xwe dike û xebat û tedhiyata dike, em jî vê xebatê dişopînin. Seîdê Ehmedê Eynê yek ji wa şehîdê ku xwîna xwe dayî di ber xaka vî welatî azadbîna vî miletê hebe. Û hemî hevalê wî ê ku xwîna xwe dayîn di hemberî dijminekî herî xirab, tundre ser mistewa cîhanê tev de miletê Kurd, şuhedayê Kurd û Kurdistanê karîn wî dijminî, wî xirabî karîn bişkînin û xetera wê li ser mirovatiya dinyayê tev de jî rakin. Ev şehîdê he şehîdê Seîdê Ehmedê Eynê xwîna xwe da ji bo xatirê azadkirina miletê xwe. Ji bo îro em miletê Kurd jiyanê dikin ew jiyana me bi tekîd netîca fedakariya va şuheda ye. Xwe têxin qurban ji bo azadiya miletê xwe.